Hdp sêyemîn Kongreya Awarte ya Diyarbekirê bi şiyara Em ê bi berxwedana xwe tecrîdê bişkên û jiyaneka demokratîk saz bikin li dar xist. Hevseroka Giştî ya HDP'ê Pervîn Buldan di kongreyê de daxuyand ku ew wek hdp hewla ku Tirkiyeyeke demokratîk pêk bînin didin û dê bi guhertina vê pergala ku êdî rizî bûye jî wê armanca xwe pêk bînin. Buldan anî ziman ku Diyarbekir di berdayîna siyasetê de rolên serekî dileyze û dê di sala 2023 an de jî rêya siyasetê di Diyarbekirê de derbas bibe. Gotinek heye dibê Pusula şaş, riya rast tu wextî nîşan nake. Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk KCD Berdan Ozturk jî anî ziman ku desthilatdariya ku niha Tirkiyeyê bi rê ve dibe teqrîben heft sal e ku polîtîkayên li dijî Kurdên Bakur û hem jî Kurdên hemû perçeyan dimeşîne lê ew siyaset şaş bû û niha jî ber bi têkçûnê ve diçe. Em careke din li Kongreya Amedê, Kongreya Sêyemîn Awarte de bînin ziman. Heft sal e tiştê we nekir nema. Kuştin be kuştin, xirabkirin be xirabkirin, talankirin be talankirin, girtin be girtin. Em dîsa li vir in, em daxwazên xwe duh xurttir tînin ziman, sekna xwe duhê xurttir nîşan dikin. 40 sal e şerekî herê qirêj li ser erdnîgariya Kurdistanê dine meşandinê tu encam negirtin. Cîhanê jî wek gelê Kurd gelek gela jî ji bo azadiya xwe berxwedan dane lê berê noqtekî şûnda terefê şer dîtine ku şer va çareserî çê nabe, çê kirine diyalog muzakereyê va rastî jî pirsgirêkên xwe çareser kirine. Size hayran bırakan şey. Nûnerên partiyên siyasî û saziyên sivîl jî beşdarî kongreyê bûn û kongre bi beşdariyeke girseyî bi rê ve çû. Parlamenterê HDP'ê Wanê Mûrat Sarisaç jî balê kişand ku li hember Kurdan û hebûna Kurdan pergaleke rêxistinkirî heye û loma jî Kurd jî divê li hember vê pergalê li ser mafê xwe yên rewa rêxistin bibin û bibin yek helwest. Yanî ev ne kongreya hilbijartinekê ye, ev ne kongreya ji bo hilbijartin an du hezar bîstan bikevin seçimê na. Ev e temamî ne, ev qetliyamê li ser Kurdan, ev hezkirina mafên Kurdan dest bistînin, statuya Kurdan dest bistînin, hember wê de rêxistinbûna tevahî Kurdan û tevahî gelên bindest e. Bu Kürt halkı da size ne teslim oldu, ne önünüzde boyun eğdi, ne de size biat etti. İşte bu da size dert olsun diyoruz ve Di sêyemîn Kongreya Awarte ya Diyarbekirê de hevserokê berê Zeyad Ceylan û Gulistan Karakoç wek hevserokên nû yê Diyarbekirê hatin bijartin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.